Dema we xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê dibêje, Dema kêfa te li cih be sozê nede kesî. Em niha ji welatiyê xwe nas bikin bê ka wateya vê gotinê çi didin me gelo wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Ser çava. Çay baş? Sağ be bira. Em te nas bikin? Emran Temo. Tu çi karî dikî? Ez mihelam Nîsmaniyê ez ji xwe kar dikim. Şuxulê te baş inşallah. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Gotek me pêşiya heyî. Dibêje dema kêfa te li cih be soz nede kesî. Mana vê gotinê çi ye? Mana wê ino wexta tu kêfçî bi nabe sozê bide. Dawiyayî poşmanî tî. Ha mara poşman dibe. Nabe tu bide. Nabe tu kêfxweş bi çi bê pêşiyan tê bide piştî wê fedrakê tê poşman bi tê biçimo min û min da ev soz min da gerek min neda ve. Ha. Em te spas dikin. Ser çavê min. Saet xweş be. Merhaba. Ehlo sehlan ser çavan. Çavê baş? Sax bê elhamdulillah em baş in. Em te nas bikin? Ez Mahir Meîş im. Ji Dirbêsiyê? Eh ji Dirbêsiyê. Ser sera ser çava. Birayê Mahir gotinek me pêşiya heyê. Dibêje dema kêfa te li cih be sozê nede. Dibê sozê nede kesî. Dema kêfa te li cih be sozê nede kesî. Ev tê wata nuqta yek wilo meselen gelkî mebsût be ya jî wilo di kêfekê de be yek telebekê jê bixwaze yan jî tiştekî jê bixwaze yanî gerek di wê demê de di wê kêliyê de wek em bêjin ti sozê nede yanî bêjin telebayî çilo em bêjin ev însan gelkî kêfxweş e belkî ne bi hindê xwe ye belkî ênû vê sozê bide ser hesabê ser hesabê kesayeta xwe wek em bêjin ser hesabê xisûsiyeta xwe belkî tehdê jî li xwe bike ji ber ku mebsût e yanî kêfxweş e wek em belkî gelkî ne bi hindê xwe be yanî wexta yek wilo di hala tebîî de be sozekê bide wê çêtir be yanî ji bo tehdê li xwe neke ha yanî gelkî mebsût e belkî yanî fikra wî ev dinya giş a wî xelas çi bi wê bide çi bi wê pêk bîne ew ê belkî tehdê li xwe bike. Bes wexta ku di hala tebîet be em bêjin ne xemgîn be û ne gelkî mebsût be hala ku wesatî de be di wê demê de ez bêm wexta ku sozekê bide wê di cihê xwe de be. Wê cihê xwe bigire yanî. Em te spas dikin gelek spas saet xweş. Belê saet xweş em jî spasiya we dikin. Merhaba. Ser çava ehla û sehla. Çay baş? Sax be Xwedê ji te razî be. Em te nas bikin? Esmet im ji Dirbêsiyê me. Ser sera ser çava birayê Esmet. Birayê Esmet gotinek me pêşiya heyê. Dibêje dema kêfa te li cih be sozê nede kesî. Wateya vê gotinê çi ye? Ê ve kevna digotin a min a bav û kala yî. Ê me re kêfxweş bi gava kêfxweşiya me re bi me re rebe di fikra me de dinya û alem giş kêfxweş in. Em ji wê kêfxweşbûnê hebkê carna az ditirsim îca sibê li me derbas be ew kêfxweşbûne tiştê me dayî wan Em li wan venegerîn, em ê fedîkar derkevin. Te yê kêfxweşbûn heye ne bi mereqa me re, cana kêfxweşbûn jî ji tişkî camêrek derbas dibe silavekê li me re dike. Me re bi wê kêfxweşbûnayî dibe û êl du wî tê bi bi wê wextê bi wê wextê hazir dîsa me re naxwaz we'dê bide keskî gerek me re nede keskî. Ji wan fedîkar dernekevin. Te spas dikin gelek spas. Gelkî bi xêr. Sağ olun. Belê bînerê me li vê derê gera me bi dawî bû bi gotina ku me hazir kiribû. Gotina me pêşiya digot, Dema kêfa te li cih be sozê nede kesî. Wateya vê gotinê dibêje dema tu kêfxweş bî biryarê Yan jî soza nede ne cihê xwe de ye ji ber ke di wê wextê de her kesekî kêfxweş be nikare her biryarê û her sozê bide belkî zererê lê jî bike û belkî poşmanî jî lê çêbibe. Belê guhdarê me li vê derê me xeleka xwe bi dawî kir careke din û em xatir ji we dixwazin û em spasiya we dikin heta careke din bimîn di nava xêrxweşê de.